Yani binin çi qasa em di gunda digerin eyne berî vê jî em çûbû gundekî din ew jî bi navê jinekê hat naskirin yani. Gelek gund hebû. Ji ber ku însan dema jîr bê zîrek bê Tê xuya kirine belê belê gelek pîrekê Kurda hebûn bi navê eşîra xwe malbata we navê pîrek hate gotin jî. Niha eşîran di gund de. Dewrika ji xwe mala Ebês bûn ew Mihelmî hene, Dilmemikê hene, Mislimênî hene, Mihelmî hene, Seyîd hene, Hexî hene û Cewdika jî hene. Min min biryar girtibû ku ez ez vê bi zimanê xwe binivîsênim. Lewra jî mesela ana tu dimeyzênê yanî şeş romanê me hene, şeş Şano hene, ez şano jî dinivîsênim. Kurd çîrok hene. Îsal Xwedê xêr bidê we çêva zaroka ji wir derbas bin. Deme zarok diranê wan derket dîsa danû dikelan de ne bela dikire. Erê. Bi rastî no di wêjeya kurdî de em gelekî pêş ketin. No weke bêjin em helbestvanê xwe nas kirin, dîroknasê xwe. Ma kê bawer dike rojekê zimanê kurdî çêbibe, dibistan çêbibe, bi zimanê xwe bixwîne. Zarokê me bi zimanê kurdî dixwîne. Dem baş te baş bayên me ezîz. A niha jî em li navçeya Tirba Spiyê ne. Gundekî gelekî xweş vê care jî em ê derbas bibin. Xwezayiya wê xweş e, gundekî gelek rewşenbîrê wê hene. Navê gund Nisran e. Lê em bêjin xeta trenê jî di vir de re. Dema behsa Rojava Bakur dikin, dibêjin serxet û binxet eyne ev riya trenê ye. Yanî nav ji wir hatiye. Gundê Nisran dikeve navçeya Tirbispiyê lê em bêjin diyarîkî xwe jî Qamişlo ye. Yanî em bêjin ji her bajara jî bandor bûye. Berê xwe din her du bajara jî bi me re bin. Em ê bi hev re gundê Nisran nas bikin. Ka em behsa gund bikin, bila ji me re behsa çîroka vê gundî bikin. Kê gund ava kiriye, taybetmendiya vê gundî çi ye? Em bi hev re nas bikin, dê kerem bikin. Temaşvanê me ezîz, niha jî em derbas malekî bûne spasiya miletê gund dikin, ew jî hatine derdora me. Lê me xwest em dîroka gund nas bikin. Navê Nisran ji ku hatiye? Ya jî kê gundê Nisran ava kiriye? Çiqa mamoste Hemze merheba ji te re. Ser sera û ser çava gelkî Sağ be spasiya te dikim spasiya hemû kesa dikin. Em jî spasiya we dikin xêrhata we dixwazin bi navê ehlê gund tev dike jî û bernameca wê xweş. Oy Ser sera û ser çava gelkî xêr. Sağ be mamoste Hemze. Em hinekî behsa gund bikin. Çiqa te dî tiştê wîn dibêjin ev dikeve dîrokê. Belê. Dîroka Rojavayê Kurdistanê gund bi gund. Çiqa tiştê tu dibêjî ew ê bê dîrok. Çiqa em jî hemî bin şahidê gotina te. Sabe. Navê Nisran ji ku hatiye? Xwedê navê Nisran weke dibêjin xetiyarê me berê dibû pîrekek hebû navê Nesra bû. Yani navê wê jinekê hatiye. Jinekê hatiye û navê xwe Nisran. Taban ev gotin ne mueked e em wilo me hez kiriye wilo. Bes. Erê wela. Yani tu dibêje gotinên din jî hene lê ew e. Na na ya sabit ev nake. Ew e. Ya sabit ev belê. Ha. Belê. Yani binin çiqasa em di gunda digerin eyne berî vê jî em çûbû gundekî din ew jî bi navê jinekê hat naskirin yani. Gelek gund hebû. Ji ber ku însan dema jîr bê, zîrek bê. Tê xuya kirine belê belê gelek pîrekê Kurda hebûn bi navê eşîra xwe malbata we navê pîrek hate gotin jî. Belê navê jina. Navê jina. Yani heta di vê şoreşê de jî wek Arîn Mîrkan û gelek navê din derketin. Belê belê belê. Gund kê ava kir? Gund pêşî ser xêrata we dixwazim ser sera çavan hat bera min cavê xweş. Navê ehlê gund tev dike taban. Gund mala Ebês ava kir. Hecî Hemdî Ebês li Digirê bû. Di 42 de Xwedê zanî hatiye vê dir derava kiriye. Taban felah lê gund gum kom bûn. Gund tev de dor 35 mala hebû ewela wê. Em karin bê eşîrê mewcûd gund de jî hebûn. Yani wê demê de ê hatî gund? Ê hatî gund di wextê xwe ava kirina wê de 35 mal hebûn teqrîben. Navê wê çi bû? Navê gund Nisran bû. Ê ava kirî Hecî Hemdî Ebês. Axayê gund bû. Ew ji gundê Digirê hat. Digirê hate vê ji mala Ebêş Digirê bû hate vê ev derava kir. Berê erdê wî bû li vir. Erdê wan li vir bû hate ava kir. Nav erdê xwe. Nav erdê xwe kir û xwe felah lê kom bûn. Belê. Belê. Ew bi xwe ji kişan eşîrê? Dewrikî ne ew nak. Dûrikî. Dewrikî ne. Û em bêjin kesayetên din niha eşîrê din di gund de çend eşîr di gund de? Xwedê heta bi neh eşîra ez karim ji te re bijimêrim wan hakî. Neh eşîran di gund de. Dewrika ji xwe mala Ebês bûn ew, Mihelmî hene, Dilmemikê hene, Mislimênî hene, Mihelmî hene, Seyîd hene, Hexî hene û Cewdika jî hene. Ev bû neh eşîr dê min. Neh. Neh eşîr a. Basixirî me ji bîr kirin ew jî. Basixirî ew jî hebûn. Taban ha vê ca hemû bela bûne teqrîben. Ji 35 malan ha encax 12 mal hebin nava gund de. Yani niha gund neh eşîr ne? Neh eşîre sabit gund ne. Belê. Belê. Û em bêjin çend mal ne? Di asê pêşiya xwe de 35 mal hebûn teqrîben. Niha haliyen 12 mal, 13 mal mane. Hemû ka bar kir. 17. 17 mal? 17 mal ne. 17 mal ha mewcûd hene di gund de ev nakê, ê mayî ev nakê. Ew ku da çûn? Çûn ku derê? Xwedê hukmê xwendinê, bi hukmê vê ev ev şerê çêbû li Sûrî, bazdan çûne Ewropa, çûne Qamişlo, çûne bajara bela bûn ji hev de. Erê wala. Rastî jî gundê we gelekî xweş e. Dema me re derbas bê, tu xwezayê wê dibînê, dara dibînê, Dema tu mile dibînî, tu mera nas dikî çiqasa civak ji hev ve nêzîk e. Mamosta berê gund gelkî xweş bû. Xasan çemek hebû, çemê Sopilat gotê de di 85 de tirka qut kir tabi. Gola avê hebû, şînî hebû, dar hebûn li ber teyrk hebûn li ber maseyî dikir, keza sobayî dikir, helê gund sê soba bûn, zarokê gund sê sekî di 85 de çem qut bû, ew dar hemû hişk bûn. Berê rexê çemê Baxet hemû dar bûn û av xurt bû. Vêce niha çem qut kirin tirka xwedê mala we xira kê. Mana ziwa vê ne ne derman û ne. Bine tabaşmarên me bine. Erê wala. Hikûmeta Tirkiyê çi kir li serê Rojavayê Kurdistanê? Cemê vir hemû qut kirin ê seranserê hidûd tan kamil. Belê. Heta ê me jê ji wa bû. Yanî gelek çem em bêjin ji Dêrikê heya Efrînê hatin qutkirin. Yani hikûmeta Tirkiyê we kirî ji xwe gelek em bêjin zirar dîn. Ji ber ku em bêjin li Rojavayê Kurdistanê bi taybet em bêjin Bi çandiniyê tê naskirin. Dema çem tê qutkirin yanê dema wê demê de jiyan tê sekinandin yanê. Yanê çiqasa diçîn hewa didin milet biçînê lê em bêjin hemî çem hatin qutkirin. Cihê avê daîmen ku cihê av lê hebû elemê xwe li wir dike. Vê cih av qut bû jî niha vê cih gundî jî kê penaber bûn derketin ji gund gelê axlebê wan nake. Ji ber ava çike ha û nema û şînî nema û zad nema tên çandin. Di gund de dibistan kengî çêbû? Dibistan di gund de di 46 de hat avakirin. Hecî Hemdî Ebê Sevak gund e. Kê ava kir? Hecî Hemdî Ebê Sevak muxtarê gund bû. Ew jî dorikî bû. Yanî wan bi gund bi xwe kerpîç birîn? Kerpîç birîn gundiya xwe bi xwe kerpîç birîn medrese ava kir vêga axî bû li vê derê vêga niha îdara zatî medresê Misba Qisine şiyande vê derê vêga. Ji xwe gundê we em bêjin bi taybet bi rewşenbîra tê naskirin. Xwedê gelekî gelekî xurt e maşa erê wela xwendevanê gund gelekî hene gund tevde biçûk e jî ke bes maşallah nisba textora ya muhendisa ya mamosta gelek gelek tê de hene. Erê wela. Tu kanê navê çend kesa bêjî ey zî. Ez karim bêjim mamosteyê ku li gund ders dan ji xwe pêşî ê ku dora me de taban rehmetî Ehmed Sabir bû kurê Hecî Mudî Ebês bû ew Mehmûd doktoran ha li Amerîka ye ew wî ders dane me wî û bi xwedê tesîra we gelekî ser me hebû. Ser xortê gund. Di kesena tesîra xwe li ser hemû kesan. Erê wela em em dibêje em jî bi xêra we şatir bûn. Zarokê me jî şatir bû bêje maşallah textor di me de gelek hene, muhendis hene, muhamî hene. Yek teqrîben dikaribî mal sikîne hlê textorê we hene dî gundî de. Erê wala. Muhendis, textor, muhamî, fenan, hunermend hema hemû tiştê de hene. Muteedin ma hema gundê me wala. Erê wala. Em behsenekî gundê we mila milê civakî bikin. Dema ode hebû berê? Ode hebû ya muxtar hebû berîn ha. Doxtê me de em çûçik bûn. Piştî ode xirab bû jî bes ehlê gund di dev de dîsa jî hemû weke malbatekê ne. Di şahiya de, di nexweşiya de, di eza de, di kêfa de hemû weke malekê ne wala. Şan û şahiye. Şan û şahiye tev de yek in bidin. Çi çêdibe di gund de hemû muşareke dikin bê gotbêjê wa. La sema hella ezek çêbû helê gund kamil pê re hezir dibin. Dawetek çêbû bê bê ku bêjin hevdû jî rast pê re hezir dibin. Weke ku malek ne hemû tev de weke ku malek eyn maleke tenê ne ne. Kêfê xwe de, xweşiyê xwe de, heznê xwe de alîkar in hevdû re daîmen. Em behsanekî milê çandinî bikin. Nam em bêjin debara xwe bi çi dikin di gunda? Xwedê berî niha berî niha di wextê me de erd hebû her felahek ya ji heft sal erdî wî hebû û genimê xwe diçandin genim û cebû nîsk bû cebe nebû. Sala ku mûsim dihat baş dieyşîn nebû tinebû çûne bajara diketin çûne şama ji xwe re dişixulîn heta ku debara xwe dikirin. Erê wala û hinek bazê xwe jî xwedî dikin heta niha jî kê herkî niha demê wiha ne pê xwedî dibin wa bazê wa hinek he xwedî dikin û wekî tirê. Çiqa febrîqak jî heye? Kerem ka. Na febrîqe memelek jî hebû. A memel ya ya camêrê mala Melkê ya Mislimên ew nakî memela Xirtûma ya. Ew dor ava kirin ew ji xurtê dişixulin ha û sedirê Cizîrê Siîkî di nava nakî. Baş e. Xertûmê a. Em gelek spasiya we dikin. Ser sera û ser çava. Zêde bêjin. Wallah dirya qeneta were em slavê xwe ji ehlê gund Siîka re dişên ê guhsa me dikin. Ê guhdarî li me dikin. Navê gund Siîk jî slava ji we re dişên ji xorta û keçika û ehlê gund tev dekî re jî û em spasiya we jî gelekî dikin û ser sera û ser çava hatin bernameceyê xweş em gelekî bi xêrtina we dixwazin. Gelek spas bo. Ser çava û ser sera. Gelekî bi xêr. Temaşevanên me em li gundê Nesrane. Rastî jî dema vê demê de çê dibe payîz tê. Dema payîzê de danûk tê kelandin. Lê zarokê vê gundî binêre çiqasa xweşik û çawa ne? Çiqa xweşik xadane hevdê di rêz sekinîne û her kesî ji bo hatine çi danûka? Mala kê çêkirine? Mala Arab Celîl. He. Cano e. Navê te çi ye? Cano ye. Nabêje navê xwe. Wên dixwînin? Li ku derê? Li gund. Nesran. Navê mamostê we çi ne? Şivan. Û çivan? Şivan û Galip. Çend mamoste ne gund? Çar. Çar mamoste ê gund ne? Lê mamostê din hene? Na. Na. Heh, baş e. Kî zîrek ji we herî jêhatî di xwendinê de? Kî? Hemû. Hemû. Allah bijî. Ma kê bawer dike rojekê zimanê Kurdî çêbibe, dibistan çêbibe, bi zimanê xwe bixwîne. Zarokê me bi zimanê Kurdî dixwîne. Bijî ji we re. Ana min ê her derbas vê malê bin yanê? He? Dê baş e. Kam bi hev re derbas bin? He? Dê kerem kin. Dê. Dê ka werin. Temaşevanên me wî jî bi me re bin. Em derbasî mala kê? Mala Abdülcelîl. Ka em derbasî dê. Di werin em hen danûka. Hûn çi dibêjin dema hûn derbas dibin? Malê. Malê. Dê. Dê ka çi bêjin? He? Malê. Dê derbas derbas her her her. Herin herin herin. Danûkê malê namînin. Ev hemî bidin zaroka. He. Ka em jî bi zaroka re herin. Danûka. Ka sînîka min kaniye? A min tune. He? Ve çima yek sênîk ji me re jî nîne? Wat be jara. Me zarok hemî ji we re anî. Merhaba jara. Çawa ne? Navê te bixêr? Sami'a Qasim Seyman. Navê te? Helîme Osman. Navê te? Sehab Xilêf. Serçava. Mala kê ji we? Mala Evcelîl e, Ebu Ebbas bijînê de. A we we. Kî ji xwediyê vê malê ji we? Ez im. Tu yê? A. Me zarok hemî ji te re anî. Serçava min ji bî xatirê wa çêkirî wala. Ha, ji bo tenê ji bo zarok. Erê xwedî. Ê ji bo malê? A, ji bê malê tev dixwin. He. Têra mala dike ev? Aa, bereket. Erê berê mezin bû, ew çi dikin navê çi bû? Ew sîtla mezin. He. Erê. Bîna jî sîtla ma ev jî sîtla bes ev çûçka. He, ev çûk. Hesib imkaniyet yek dimeşin. Yani tê bîra min a mezin danîn û em em jî zarok bûn, em diketin nav vê zarokna em jî diçûn mala. Erê. Bo em bixwin. Belê. He. Ew xweştir bû wala bereketayê bêhtir bû. He. Alem jî gelek bû. Erê. Mezinê me jî gelek hebûn. Ê niha kes zora me her em in. Niha piraniya hazir dikirin. Erê. Ne? Belê wala. Wilo jî heye. Hûn çî hev dine? Ew na ji nava zilamê min a. Ew tu? Ji xala min a. Malê wer ku ew jî gund e? Em Qamişlo. Qam mîvan hatiye. He? A. Û tu? Ez ji mala min li vê derê nêzîkî wan me. Baş e. Ka tenûra we jî heye li gund? Wa tenûra min a. Kanî? Ha, tenûra te berî tenûr bi xwe gunda çê dikir, jinan çê dikir, kê çê dikir li gundê we? Xwe dê gund çê nekiribûn. Belkî dema yanî ecdadê me çê dikirin bes em nayê me. Bes me hazir kirî. Me hazir çê kiriye. Tifik hebûn. Tifik jî heye. Ev ev tenûra ez tifik. Fakat tifkê xwarê ser şit got ezîmek hebê. Erê. Ezîma mezin û halo sivik jî bikin ha danûkê bi ser şêtî xweş e. Erê. Xweş e. Ana danûkê we kelî ne baş e. Keliya tê tamkê. Keliya. Ne germ ne. Çekî germ e diçe de şewtê. Xweş bûnayet germ bûnayê de ya. Valla germ ne. Kabîne bidin zaroka. Ka were. Bê xadiyam çekirî ka. He. Xweş bûna danûkê zaroka. Îsal Xwedê xêr bidê. Wekî va zaroka ji wir derbas bin. Dema zarok diranê wan derket dîsa danû dikelan bela dikire. Erê. Ha? Cem we jî Ev adet heye. Dema zarokê ve Xwedê diranê wa derdikeve danûkê çê dikin û bela dikin zaroka. Û dema dimeşe wî çi dikin jê re? Wala dema dimeşe a şekir diwezayin. Şekir. Şekira ji wa diwezayin. Xweşe xweşe danû xêrî bêre. Çiqa dest pê ke de danûkî hal û germ xweşe. Erê. Serê agir jî xweşe. Ev zarok hemê gundin e ne? Hemê gundin. He? Erê. Herekî ana ji were Çemçerkî çemçikeke bîj Belkî ji were tişt nemîne. Wê mênê. Bimîne. Zehfe zehfe. Ku dil hebê zehfe. Ne? Wala. He. He. Zehfe çima nîne. He. Evgî zarokê gundine. Zehfin berwer. Yek diyalîkî jî ji bê nekizirê ev adeta savê wilo ya. Kavê jî bigirin. Kavê bigirin nema lazim e sihab. Ev çend saet li ser agir e? Xwedê saet û nîvî dimînê. Saet û nîvî kê ser agir e? Bes dîme ku heta werin deqena xwe ji çêbê. Yani baş bû me çêkir yani. Ji bê zaroka çêkirê û me bî jî gundê ne gundê me helo sala bû ve ev cem gomê. Berê. Ne? Me kêfa we jî werî. Lê ka were were zarok ne werin. He. Yani çiqasa gund xweş e dema ilo tiştek çê dibe giştî bi av re alîkar dibe alî hevde dikin. Wextê tişkê wisa çê dibe pîrekê me hemû tên çi mala çê dibe em çên wir kêfa wa jî tê û kêfa zarokê me jî tê kêfa wa jî çê ku em çine hewşa wa em bara kê kêfê vê danûkê re dikin. Baş e. Wîn ji gund ne bûkê gund ne? Ez bûka gund im. Tu ji ku derê? Gundê min Şorik e. Şorek? Berî Qamişlo ye. He. Ew tu? Ez Qamişlo me. Mala kalkê min e. He. Mala kalkê min ev Gundê we? Gundê me ev der e. Mala kalkê min e. Baş e. Û gundê te ku de? Tu ji bûka gund e keça gund e? Mal bava min ji vir o ji vir im. He? Mal bava min ji vir o ez ji vir im. Yani gundê te ev e? Keça Gundê me ev e. Mala bavê min li Girdehor im ez li vir im. Mala diya vir e. Ha bavê te ew ne li vir e. Gundekî din ne? Erê. He. Wala germ jî. Ne? Xweş e xweş e. Hinekî caw xweş bûye, ji berê xweştir bûye. Miadê be payîzî miadê savê bêjê ne. Dê werin, dê werin zarok dê werin. He. Niha miadê savê re xweş e. Ka ji we kê stranekê bêjê? Yala stranekê xwe bêjin dî. Ka wer werin ser zimanê zimanê Kurdî. He. He. Dê ka werin zarok li giştî werin ba min? Dê werin? De baş e gelek spasiya we dikim. Saeta we xweş. Mala ava be gelek spas bi we. Temaşevanê me gerra me îne li gundê Nesran e. Nam derbasî ba nivîskarekî bûne, ji xwe pirtûkê wî hemî li ber me ne. 16 pirtûk ne. Em bi zimanê kurdî ên jî bi zimanê erebî. Gelek salê dûr dirêj li Ewropa derbas kiriye. Lê niha li Rojavayê Kurdistanê ye vegeriye cî û warê xwe. Em behsa nivîskarê delal Ebas Mihemed Ebas. Çawa ye tu baş e? Spas dikim tu sax bî. Hûn bi xêr hatin. Sax bî. Ji xwe berî ez werim ba te rastî jî navkî te gelekî hêja di Qamişlo de behsa te kirin hin kesayetina. Me ji ber wê xwe xwest em xwe bigihînin ba te. Gelek spas mamoste. Te jiyana te piranê li Ewropa derbas bû? Belê, dor 40 salî min li Ewropa derbas kiriye û ev dor sê salê min ji kez hatime vir min ev xanî ava kir cihê xaniyê kevn ê ketîbû ana vêca ez li vir dijim û ez karê xwe yî nivîsandin û nivîsandin û xwendinê li vê min dest pê kiriye di vir de ez dest dawî dikim. Jiyana ku derê bi te xweş e? Yanî ev derwarê min e lê mixabin ku zarokê min li wir in. Ez bo ava girêdayî me neviyê min hene. Weke min ji te re gotî berî aniha jî kê min gotim ku temenê min 80 sal e ez ne biçûk im lewra temenê yanî neviyê min jî hene ez bi neviyê xwe ve girêdayî im lê ev derwarê min e. Înşallah temenekî dirêj bê mamoste. Min 40 sal li vir jî derbas kiriye. Çel bi çelî. Çel bi çelî ev jî gundê min e û milkê min e di vir de ez Erê vêca lewra ji vegera me vê vê xakim xortaniya xwe Ax warê min ne. Ax warê me. Ne. Enê emo dîrek bala me re dikişînê. Xwedê ax war û gotina ax war û çîroka kurd çîroka ku ax war hatiye nivîsandin. Erê. Li ser Nisran ev eya çend çîrok min di vê pirtûkê de ser Nisran nivîsîne. Yanî çîrok min ji ber xwe çêkirine lê bi Nisran ve girêdayîne. Çîroka Axwar Seyîdekî ji Qertimînê tim got digot Axwarê me yanî Qertimîn tim di bala wî de bihiştibû. Lê yekî got çû dît got bi rastî Qertimîn nebihişte weke ku ew dibêje. Dawiya gotinê çi dibêje dibê Qertimîn di dilê min de bihiştibû û wê bimênê bihişt. Yanî wara warê te tu bêjê nebêjê warê yekî li cem yekî bihuşt e. Belê. Mamoste em behsa nivîsê bikin te di kijan demê dest bi nivîsê kir? Nivîs berî ana me nav hevala de me xebate dikir di aniyê de me di nav rewşenbîra de me xebat dikir. Lewra jî ez giring bû ku em xwe bihîn bikine ziman ji ber ku kovara Rewşen derdiket û nivîskar ji wan re lazim giring bûn. Ew li ku derê bû? Ew li Bonê li Almanya derdiket. Di kijan salê de? Di sala not û not û tiştekî derdiket. Erê. Eca nakokî me çêbûn me Rewşenek derxist ji me re çara me şande ji serok re da Osman Sebrî. Osman Sebrî piştî heftîkê xwend lê vegeran ha mamoste tu çawa dibînê Rewşen raşt e Rewşen avêt ji serok re got ê got binivîsandî ber bixwênê. Yanî ji ber ku hevalek hebû gotin ji cem xwe çê dikirin û dixiste nav de got ferhengê de tune bûn. Ê wê Osman Sebrî ji ku zanimê watiya we çi ye. Lewra jî kê nakokî ji mer çi ji serok jî kê hingî em çi kirin. Yani di wê demê Erên mecdan hebû min xwe hîn kira zimanê min biryar girt ku ez xwe hîn kime zimanê Kurdî. Te berê bi erebî dinivîsand? Bi erebî dinivîsî belê. Pirtûkê te erebî hene? Erebî hene, ev sê pirtûkê min erebî hene û hinke dî jî hene min çap nekirine hem şano ne hem roman bes erebî min hew ji bala xwe avêt em berê xwe da zimanê Kurdî lewra jî min du sala zimanê Kurdî min xwend û bi alîkariya çend heval nivîskar Kanê navê wan jî bêje, spasiya wan bike. Heval Medenî Ferho gelek ji wana meselen gelek hebûn Firat Cewarî ê ku nivîsê me diweşandin bi Nûdem de. Ew kovara Nûdem li Swêdê derdiket û heval me van lê ew rojnameyê Kurdî weke hêvî wana hin bi hin berhemê min derxistin û wek wek dibêjê ez dame pêş ji bo ku ez berdewam bim ez karim min binivîsim. Yani herî baş îrada me re xurt bê. Min min biryar girtibû ku ez ez vê cem zimanê xwe binivîsênim. Lewra jî mesela ana tu dimeyzênê yanî şeş romanê me hene, şeş şano hene, ez şano jî dinivîsênim, kurtçîrok hene. Yanî tu bikevê nav nivîsandê min ji xeynî ji xeynî pirtûka jî gelek kovarek ku min bi zimanê erebî ji zimanê yanî di nav Facebookê de wek diştê cerîd bûlo gelek hatine nivîsandin. Ez mesela evna ev tev ev pirtûk tev kovar in kovarê ku min rojana nivîsîne Timam hatine belavkirin di Facebookê de. Birayê min daye hevdu kiriye pirtûk ji min re. Ane yek weke wê jî hazir e ku ez çap bikim. Mamoste ev pirtûkê te. Hemî li Ewropa hatin çapkirin? Na. Li Stenbolê ev nam çap kirine. Li Stenbolê ev nam çap kirine, ew na li Stenbolê em çap kirine. Ev nam li Ewropa li Berlînê çap kirine. Ev li vir min çap kir. Yani em bêjin nivîsa te bêtir şanoyê? Na romana. Romane. Romana bes şano cem heye ji ber ku şano şano wek wek bêjing ev romana ev şanoya bêjing ew berî aniha wextê ez esker bûm leşker bûm li Tedmorê leşkeriya Sûrî min dikir min bi zimanê erebî nivîsîbû. Ji bo ku ez yanî bijinem bidinem muhlet destûrê bidinem ku ez bileyzim pê ez kirim hepsê de yanî gotim ku çê nabe tu binivîsênî. Yanî yekî behsî nivîsiya me newî destûrê dinê de. Çima ez kurd bû nehiştin. Lewra jî min çap nekir dawî dem wergerande zimanê kurdî hin hin raman tê de me dan guhertin û ana bêjing bi zimanê kurdî me çap kir û min zimanê erebî jî avêt. Yanî çima ez ê bi zimanê erebî çap bikim? Mamoste Abbas niha di gundê we de nivîskar kî heye başqayî te? Nivîskar Xurşîd Ehmed heye. Hem bi zimanê erebî û hem hem ewî ji dest bi zimanê kurdî kiriye. Doktor Mehmûd Abbas heye ew li Houston dijê li Almanya Texas. Ew birayê min e, birayê min çûçik e. Nivîskarê gelek hene gelek ji wana ê ku nivîskar bûn weke Ehmed Sabir Rehmetî birayê me, Sebrî Rehmetî birayê me ewa nivîskar bûn. Lê mixabin ku nehate çapkirin ji ber ku nedihate çapkirin li Sûrî qedexe bû çapkirina pirtûkê me. Lewra jî mana di nav pelên zer de. Em dibêjin pelê zer. Yani ê ku nehatî çapkirin bibe pelê zer. Wî bi çi ziman dinivîsa? Bi kurdî lê bi erebî? Bi erebî. Bi erebî. Yani qedexe bû bi zimanê kurdî qedexe bû hingî heya heya ku şoreşa bakur dest pê nekir li vir me kesî kesî ceger nedikir ku bi zimanê kurdî binivîsên. Yani şoreşa bakur derî ji me re vekir hem weke niha tu di min nerê tu xortekî dibînî di dibistanê de anî zangoyê niha tu zangoyê tu di meyzênê di zimanê kurdî zelal tiştexil diaxifin ne weke me yanî nefşê me ê piştî min jî nefşekî zimanê me ne ew zimanê weke îro di dibistana de û zangoyê de tê xwendin îro zimanekî gelekî bilind zimanekî zelal zimanekî paqij zimanekî xurt Karin tiştê di dilê xwe de bêjin ji ber ku êma em bi erebî difikirîn û bi kurdî dixwestin binivîsên. Zehmet bû. Zehmet gelekî zehmet bû. Yani heya ku me diwergeran di zimanê ew gotinên erebî di serê me de me diwergeran di zimanê kurdî em ber gelek nakokiyan de yani ferhengê me tune bûn. Yani ferhenga yekem ku min bi kar tanî ferhenga êzûlî bû bi kurdî tirkî bû. Ew gotina tirkî mesela min watiyayê nizanim em telefonî birayê xwe dikir ew avukat bû parêzer bû li li Enqerayê xwendibû ewî zanîbû bi tirkî min digot ma ka watiyayê ne bi erebî çi ye. Yanî heya ku min xwe Û di wê demê de jî wek niha teknîk ne li pêş bû enternet tune bû. Erê ne ev tiştê ku ez te dibêjim berî 50 salî ye yanî 50 sal ana dijî 50 salî û vir de Gelek pêşketin çêbûye. Televîzyonê me çêbûna, dibistanê me bi sada çêbûna, zangoyê me çêbûna. Yani tu dibêje zimanê me Kurdî bêje dikarî bêje bê ji mirinî xilas bû. Yani dijmin kir û nekir ku zimanê me bitefênin nikarî bitefê. Yani ez zarok bûm di dibistanê ha vê dibistana Nisranê de û ya li Qamişlo ema gotinke Kurdî digot me pere didan. Ev jî baş dayika min jî dibêje divê dema me dixwend te bi kurmancî gotine kiriba te pere bidana. Pere dane min xwe pere dane. Ne. Wê demê çi qasa pere veda? Yani hingî me sandawîşek ji xwe dikerî bi ribek wereqa. Ê ew ribek wereqa ji me distandin weke xencer kir serî. Em zarok bûn em birçî diman disanê. Te li ku derê dixwend? Min li Qamişlo sê sala xwend li Hatimitayê digotinê de medresa Hatimitayê û pişt dawî sefê çara ez hatime vir. Binê temaşevanê me mamoste çi dibêje? Dibêje dema em diçûn dibistanê me bi zimanê xwe dixwend pere ji me distandin yanî Rastî jî ev nifşê berê hemûya digot. Kurdî, peyveka Kurdî. Yani qedexe. Çê nabe tu gotinekî Kurdî bêjê. Yani bine niha em bêjin di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê çiqasa pêşketin çêbûye. Niha em diçin nav rewşenbîra hererekê em bêjin yani pirtûkê çêdibe. Em bêjin her sal. Çi qasa pirtûk li vir tê. Şilêr pirtûka em bêjin. Bi seda pirtûk îro bi seda pirtûkê me nivîskarê me ew derfet ji war çêbûye çapemeniyê me çêbûne ê got ê ê berê kesî newêrî bû Pêşengeh her sal çêdibe. Berê berê kesî newêrî bû çapemeniyê kabana newêrî bû pirtûka kurdî çap bike. Yanî Xwedê jê distan wî hepsa de birizê. Ana tu dinerê çapemeniyê me û nivîskarê me û pirtûkê me zehf bûne. Îro pirtûkxana me tev dagirtiye ji xwe li pişt min binere. Yanî got ez pirtûkê xwe ji te re bêjim derxim wana kamyonek nikarê wa ê zimanê Kurdî. Mamoste gotina dawî tu dixwazî çikî bêjî? Ez gotina dawî ez serkeftinê ji we dixwazim û ez dixwazim gotim zimanê me û welatê me azad bibe, zimanê me serkeftî be û ez xebata we jî kê pîroz dikim gelek spas ya. Gelek spas. Gelek spas ji bo te mamoste Abbas Mihemed Abbas. Gelek spas. Temaşvanê me, em li gundê Nesran ne, ev ji xwe gund girêdayê herêma Tirvêspiyê. Ev gund bi rastî jî dema dibê behsa gund bikin dibêjin gundê rewşenbîr e. Lê em bêjin gelek xandevan û bûn zangehek qadandin belkî nêzî 200 kes jî yanî derbas jî kir yanî em bêjin dema berê de xandin û giştin asta herî jor û zangehe qedandin. Lê em bêjin nifşê nû derketin bi zimanê xwe xwendin, bi zimanê xwe wêje nas kirin, bi zimanê xwe ernîgariya Kurdistanê nas kirin. Hinê ji wan bûn mamoste. Me xwest em derbasî cem wê kesna jî bin bi hev re jî nas bikin. Ji xwe ser destê min rast e Lorîn. Em bêjin îne li Zangeha Rojava dixwînê. Sîdra ew jî xwe xwendekar e dixwînê. Ser destê min çepê ji xwe te hîne tu dixwînê. Na, min xilas kir. Te xilas kir. Zangeha te qedan. Ji xwe mamoste Cîhan û mamoste Rîzan. Em spasiya we dikin. Rastî jî em dixwazin her gundekî de kesayetê wek we jî nas bikin. Dema em derbasî gund dibin, mijarê me hemî li ser mijarê gund ne. Em bêjin mijarê gund çi dibin? Civakî be. Lê em bêjin rastî jî dema me re dibînê keç û xurtê me niha bi zimanê xwe dixwînin, me re jî kêfxweş dibe. Ji xwe wîne her du mamoste ne em destpêkê cem we de war. Kê ji we mamoste Rêzan hinekî ji me re behsa hinekî gund bike. Tu jî kanî hinekî bi kurtayî behsa ê nifşê berê bike û niha bike. Ji xwe mamoste ser sera û ser çava hûn hatin. Navê mamoste Rêzan e. Ji gundê Nisran. Kanî hinekî nêzî bike. Navê mamoste Rêzan e ji gundê Nisran. Ser çava. Gundê me belkî malê nake hindik bin. Bes bahwer ke ez dibêjim belkî zêdeyî 200 kesî xwedî şehade ne. Profîsor in, hinek jî henin ha li Frensa ne, li dewletê Ewropî hene, doktor hene, muhendis hene, mamoste hene. Yanî beşê weke gotî gelek beş yanî ino em bêjin mamoste jî hene. Em Em di wextekî de wextê me ev di vî gundê biçûk de ew wek wek meqresîka xwendinê çêdibû. Lo yanî em bêjin meselen 14 malbat di vir de ne ne, 14 aîle di vir de ne. Her aîlekê xistibû eşqeke xwendinê ketibû dilê me de. Bes mixabin ne bi zimanê me bû. Zimanekî dî bû yanî Ji ber wê jî hema her kes berê xwe da Ewropa. Erê berê xwe dan Ewropa em gihane. Ji ber wê jî yanî ew jî sedemekî mezin bû yanî. Psîkolojiya me bi rastî tim şikestî bû. Erê me me dixwend bes ne bi zimanê me bû. Bi rastî min li cem rejîmê xwend beşê psîkolojî, irşad nefsî bû. Wextê ji min re hate gotin ku va zimanê kurdî dest pê kir cem me Rojava bi rastî min cih da xwe da sekinandin. 2014 ez hatim bajarê xwe, ez hatim gundê xwe, ez hatim nav xelkê xwe. Me piştî wê xwendina rejîmê wilo bi dilekî şikestî tevlî zimanê xwe bûm. Bi rastî me ew destpêkê me zehmetî dît. Bes Gelek mamosteyê me ji me re teebîn. Yanî hin mamoste ne me hene saziyê me ziman de yanî kese gelekî teeb me dîtin bes eweke gotî me jî. Me behwer nekir. Me jî da xwe em me kar kir. A me tevlî zimanê xwe bûn û elhemdulillah weke gotî ev mamostê rûniştî belkî dosyek ji wanakê jî heta şagirtê me bûn yanî. Bes maşallah niha asta wanakê ji asta me Ez bawerim bilindtir bû ji ber ku bi destpêka xwe de zimanê xwe kurdî xwendin. A. Ka ji mamoste Cîhan ji xwe te dî gelek cara di nav hev de dibêjin ya kesî bi zimanê me bawer nekirî çawa em ê her zarokê xwe bişînin xwendinê. Tu ji ber vê çi dibêjî? Mesela niha her destpêkê însan lazim e bi xwe bawer bê ne? Bi zimanê xwe, bi çanda xwe bawer bê. Ji destpêkê ji cemed bê belşê yanî dest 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 me yanî pêşî divê em wa bişeceyînin ino xwendin xweş e em wa xweş bikin yanî em gelek niha em dibînin niha elem gelek tên xwe disecilênin jî yanî xilas behwe baweriya wa bi xwendina kurdî çêbû yanî pêşî behwer nedikirin piştî her yek dibêje êdî bi rastî bikûn xibre cem wa çêbû zarokê xwe jiyan nedîtine astê mamosteyê wa çilo ne astê rêveberiyê wa çilo ne mişkile çêbin çilo hel dikin. Bi riya wilo re teşecuh bar çêdibe bi rastî û em dibînin gelekî pêşketine jî. Bi rastî jî ez tişkî bêjim niha 46 hezar mamosteyê me hene. Ji Efrînê de bigir heya Dêrikê 46 hezar mamoste. Ji xwe ji 2011 de dibistana yekemîn dibistana Şehîd Fewzî li gundê Duruqlî hat avakirin. 2015 zanîngeha yekemîn li Efrînê hat avakirin. 2016 li Qamişlo hat avakirin a Rojava, 2017 jî li Kobanê hat avakirin. Lê em bi rastî jî ev jî bi xwe cihê serbilindiyê. Dema tu behsa 46 hezar mamoste dikî, gelo ma zarok çiqas dixwînin? Ne? Gelek. Bijî ji ber niha di gunda wî çend mamoste ne? Çar ez ji vir neqilî me yanî bes ez sê sala li vir da yanî zarokê gund û. Niha tu li ku derê? Berdewam kiriye li Qamişlo. Qamişlo. He. Ama tu keçika gund î? Ne. Tu min baş e. Em werin ba te Rehîme. Çiqa tu jî em bêjin te qedandî. Te çi kijan beşa xwend? Beşê erdnîgarî bes bi zimanê kurdî min xelas kir yanî ne bi yê erebî. Te erdnîgarî xwend. Ana erdnîgarê Kurdistan te hemî zanê. Ne çi qasa xweş e? Wallah gelekî xweş e yanî got erdnîgariya Kurdistanê nas bike yanî ne bes erdnîgariya Kurdistanê di cîhanê kamil bi kurdî nas bike gelekî xweş e. Tê bîra min carekê ez li Latqiyê bûm. Min dît sê çar kes bi kurmancî diaxivin. Min xwe li wan girt, min silav li wan kir got tu ji ku yî? Min got ez ji Efrînê me. Got Efrîn ku ye? Ya min got ger kurd nizanin bajarê xwe nas nakin, binê niha dema erdnîgarî tê xwendin her perçê Kurdistanê li ku derê bê tê naskirin. Yani çiqasa ferq ket jiyana te? Gelekî ferq kete jiyana min te yanî berê ez yanî zarok bûm min yanî tiştekî Kurdistanê nas nekir heta min nizanî bi Kurdistan heye. Bes wextê min ku min ser erdnîgariya Kurdistanê xwend û min ser zimanê xwe wilo min gelekî xwend gelekî kêfa min hat yanî got min ser yanî beşê Kurdistanê nas kirin me welatê Kurdistanê nas kirin gelek yanî gelek tişt ferq hebû. Baş e. Em werin ba Lorînê. Lorîn navê çend kes di gunda diçên zanîngehê dixwînin? Em zêdeyî deh kesan e. Deh kes? Erê. Bêhtirî me neke jî em keçik in. Erê. Xort kêm in. Çima kêfa bêtirî keçika ji xwendinê re tê? Nizanim. Rastî jî. Xort nake keçika guh nadin gelekî xwendinê. Xort. Keçik bêhtir in û mêla neke ser xwendinê. Rastî jî îsal jî bala xwe de ê herî bi ser ketî di xwendinê de piraniya keçik bûn. Belê. Niha wî dek hes ne? Te kijan beşê dixwînî? Ez beşê wêjeya kurdî dixwînim li Zanîngeha Rojava sala siyemîn. Baş. Mamostê we kî ye? Mamostê me nakê Canda Arafat û geleke dî jî hene. Mamoste Saleh Heydû ye. Erê Saleh Heydû. Mamoste Behzad. Silafê me ji bo van jî. Te çi qas em bêjin tu wêje ji me re nikî behsa wêje bike. Bi rastî ino di wêjeya kurdî de em gelekî pêş ketin. Ino weke bêjin em me helbestvanê xwe nas kirin, dîroknasê xwe, me dîroka xwe nakê nas kir. Ino wa helbestvana çi kir ji bo zimanê xwe yê kurdî, ino çiqa ket kirin pîşê xwe nakê ji bo vê kurdiya xwe nakê û zimanê xwe nakê ino pêş bixin. Ka bide sîda sîda helbestekê Ehmedê Xanî, Mireyê Cizîrî ka tê dê çi ji me re bêje? Te te çiqa dîroka wan xwend? Belê rast e. Destpêkin xêrhatina we dikim. Rast e ino me ino me gelek ev pênase û çitê lo me ser wa dibirin. Bes ino ke weke helbestê rastî me ser wa nedibe ino mamostê me dane me bes ino wilo me ji we re şîrove dikir. Ne ku ino me hafiz dikir rastî. Çiqas em bêjin tu xwe tu jî wêje dixwînî? Ne. Te çi qasa wêje nas kir? Gelekî destpêkê zehmetî ser me hebû. Ji ber eno her eno helbestvan ji me re digotin behsa jiyana xwe dikirin yanî ji qasî me zehmetî jiyana wa jî dîtin. Ji ber destpêkê eno wa jî zehmetî kişand heta gihandine ma. Waneke jî heta eno çi qasî qedexe û çitêlo hatine ser wa bes ji me re dane xuyakirin. Eno eno her tiştek û merheleyek nênakê hebû. Mesela weke nayê Ehmedê Xanê çi qasî eno zehmetî di jiyana xwe de kişand bes eno ji me re da xuyakirin eno helbest eno bi zehmetî danî. Bi çi qasî eno bi wayê şevê eno mesela nediraza ji bo eno ez dixwazim cîlekî nû eno ji we re bidine xuyakirin eno bi zimanê xwe bixwînin. Çi qas jî eno qedexe were ser wanekî eno bixwînin. Û û me xwend bi rastî ez çûm derbas bûm ez mehedên hat xwînim sala duwama eno sala a peymangeha ya ya Tişrînê ez dixwînim sala min ya dawî ye û û hew. Gelek spasî we dikim. Me dixwest hevalê we din jî hebana. Ka navê wan bêje ê nehatine. Ê kî? Hevalê we ê nehatine. Ê Mamoste Şîlan û Mamoste Rêwan. Ew her du jî bi rastî dixwestin werin nizanim nehatin. De baş e. Silafê me ji bo wan e. Em ê silafê xwe ji wan re gelek spasî we dikim. Serkeftin bê ji bo we. Zindana Diyarbekir em ê bişkînê Van girtiyan em ê derînê Zindana Diyarbekir em ê bişkînê Wan girtiyan em ê derînê Wan girtiyan em ê derînê Wan girtiyan em ê derînê Zindana Diyarbekir em ê bişkînê Wan girtiyan em ê derînê Wan girtiyan em ê derînê Wan girtiyan em ê derînê. Ha bajarê Amedê, ha bajarê me Çima girtîna xweşk û birayê me Ha bajarê Qamişlo, ha bajarê me Çima girtîna Xweşk û birayê me Çima girtîne Xweşk û birayê me Çima girtîne Xweşk û birayê me Zindana Diyarbekir em ê bişkînê Wan girtiyan em ê derînên Zindana Diyarbekir em ê bişkînên Wan girtiyan em ê derînên Wan girtiyan em ê derînên Wan girtiyan em ê derînên Ala me bilind dibe bijî Kurdistan Bajarê Kurdan hepsa faşîstan Ala me bilind dibe bijî Kurdistan Bajarê Kurdan hepsa faşîstan Bajarê Kurdan hepsa faşîstan Bajarê Kurdan hepsa faşîstan Zindana Diyarbekir em ê bişkînin Wan girtiyan em ê derînin Zindana Diyarbekir em ê bişkînin Wan girtiyan em ê derînin Wan girtiyan em ê derînin Wan girtiyan em ê derînin. Oy dengê we sax bê. Zîndana Diyarbekir em ê bişkînin. Wan girtiya em ê derxînin. Em ê derxînin. Ne, dengê te sax bê mamoste Ebid. Sağ ol, şiraz bin. Ji xwe em bêjin te endamekî çand û hunerê ji kevin de ye. Belê. Ne. Lê em bêjin ev nifşê nû jî te bi xwe re perwerde dike. Nifşê nû jî kê ev jî ême yî te malê ne weke gotî. Ev jî yê birayê min e û keçika min e û keçika min e û yê Ka navê wan bêje. Ev Can. Erê. Û ew jî Warşîn û ew jî Eyşan. Dîmen û Fatma. Erê. Ew jî kê ême yî malê ne weke gotî. Navê we çi ye? Edla. Edla. Bêriya. Bêriya. Serçava. Yani. Endamê me yî malê ne yanî. Berê. Mamoste berî te kes hunermend gund de hebû? Xwedê hunermend ê ku weke gotî derkevin nebûn yanî bes dengbêj hebûn. Weke Kî bû? Bavê min dengbêj bû bes Navê xwe çi bû? Navê xwe Sêd Hemo bû. Ew xwe dengbêj bû malê de di malê de bû şuxlê gund bû yanî. Dengbêjî stranê me kevin digotin yanî. Stranê dengbêjî digot. Belê. Edûlê û wanek ew stranê wilo dihatine gotin. Civat hebû ew naxtê civatê dirûnişt Mînakê digotin yanî. Daweta da meselen dawetê gundî ye. Endamê koma bû? Koma Şehîd Xebat. Koma Şehîd Xebat. A Tirbespiyê. Ya Tirbespiyê. Belê. Ana tu li mal e, tu li gund e. Xwedê anin haz ji par ve min kar hinekî sekinandiye ê çand û hunerê. Ez karê xwe yê malê dikim. Karê siyarakan ha ser siyara xwe dişuxilim. Baş e. Saadet abi. Ama tu zarok bi xwe perwerde dikî? Zaro min re perwer dibin malê. Oka ji niştekî nû. Heye Ehmed jî kê wa ew jî endamekî çand hunerê ya. Bes tamburê dixê û ew jî distirênê û niha me secilan dî ala ses herê ew jî komengehê ya Dêrikê. Ew jî dixwêne lê. Ew keçika kî ew gul bi dest dane? Ew jî ya. Ew keçika kî vê keçikê xweşik? Ya kurê emê min e xwe. Te ji min anî. Ey qurban. Ka wer wer navê te çi ye? He? Cana. Cana? Cana. He Xwedê bêre. Ev te gul ji bo me anî? Saet xweş. Spasiya te dikim. Em dixwazin wê stranê dij me re bêjin. Em ê jî temaşevana xatir bixwazin. Em jî kê wek gotî em hatina we kêfxweş dibin. Hûn bi xêr hatin ser çava hatin û grûpê we. Weke grûpê me alîkarî bi me re bin. Hatina wê gund jî kê bi rastî jî kê cihekî wilo hinekî daxuyayî ye yanî. Em dixwazin herdem yanî rojê me hal û kêf û xweşî bin û em we bibînin hal û xwe xweştir inşallah. Em ê her car werin. Me gund nas kir. İnşallah me hev bibînin. Gelek spas mala baba be. Stranek din çi ji me re bêjin? Strana awazek tê ji Rojava. Awazek tê ji Rojava. Temaşevanê me ezîz em spasiya we dikin wîn heya niha li ber ekranê bûn we li ax û welat temaşe dikir. Me bi hev re gundê Nisran nas kir. Gundekî gelekî xweş bû. Spasiya miletê gund dikim. Spasî taybet ji bo ji ê biçûk herî mezin. Her kesî alîkariya me jî kir û her kesî deriyê xwe ji me re vekir. Saeta wan xweş. Em jî dibêjin bi xatirê we ax û welat Vê carê li gundekî din bê benda me bisekine. Kerem ke. Awazek tê ji Rojava şoreşa Kurdistanê ye. Xemla wa bi torîna şewqa wa rojanê ye. Awazek tê ji Rojava şoreşa Kurdistanê ye. Xemla wa bi torîna cenga wa Şewqa rojê ye. Roj bi roja va li perî genim simbi rabû serî. Roj bi roja va li perî genim simbi rabû serî. Ked û heyfa salên borî li bendara gelara perî. Ked û heyfa salên zorî li bendara gelara perî. Awazek tê ji Rojava şoreşa Kurdistanê ye. Xemla wa ditorîne cenga wa şewqa rojê ye. Awazek tê ji Rojava şoreşa Kurdistanê ye. Xemla wa ditorîne cenga wa şewqa rojê ye. Nas nake benda serbestî derke derbê azadî. Nas nake benda serbestî derke berbê azadî. Vaya îro nûşîn dibe dîroka ser Kurdistanê ye. Vaya îro nûşîn dibe dîroka ser Kurdistanê ye. Awazek tê ji Rojava şoreşa Kurdistanê ye. Xemla wan bi torîne denga wan şewqa rojê ye. Awazek tê ji Rojava şoreşa Kurdistanê ye. Xemla wan bi torîne denga wan şewqa rojê ye.